Hejmara yazdehan ji rojnameya Rêbaz ku ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin, derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Tê de gelek mijarên leşkerî, siyasî, çand, civakî û hejmarek gotar û babetin din girêdayî bi şehîd û birîndaran hatine gengeşekirin. Di rûpela yekem ya rojnameyê de gotina destpêkê ya nivîskar Xazî Mihemed Qasim di bin sernavê Du rengê xiyanetê hene û gotareke nivîskarê Kurd Ekrem Mele di bin sernavê Behwerî û eqîdeya şer serkirdeyê wefadar cihê xwe digirin. Pêşmerge di rûbirûbûna terorê de. Pêşmerge kî ne? Bi pênûsa nivîskar Mehdî Mihemed Salih. Her wiha ji siyasetê re xelkên wê hene. Bi pênûsa nivîskar Fêsel Eyo. Sernavên du gotaran e ku di rûpela diduwan de cihê xwe digirin. Rûpela sisiyan ji rojnameyê ji karûbarên herêmî û navdewletî re hatiye dabeşkirin. Tê de gotareke nivîskar Rodî Murad bi navê Krîzên cîhanî bombeyên amadekirî ne. Di nêzîk de eger heye biteqin cihê xwe girtiye. Di rûpela çaran ya rojnameyê de gotareke nivîskar Çavşîno bi navê Şoreşa Gul û Çekan serbar yeke din behsa jiyan û xebata Pêşewa Qazî Muhemed dike bi pênûsa Selah Seîd hatiye amadekirin hatine belavkirin. Rûpela pêncan ji rojnameyê ji zimanê kurdî û helbestê re hatiye destnîşankirin û du helbest bi navê Dîk û Deng Ji neh senfoniyên Beethoven min ev hilbijart ji her yek ji nivîskar Akif Osman, Cewher Fettah cihê xwe digirin. Rûpela şeşan ya hejmara yazdehan ji rojnameya Rêbaz, ji wêje û perwerde û mijarên civakî re hatine dabeşkirin. Tê de du gotar bi navê Derencamên Ramanên Civakî bi pênûsa Mehmûd Fewaz Xelîl serbarî gotareke nivîskar Ehmed Tahir bi navê Ziman Pêgeha Gelan e cihê xwe digirin. Rûpela heftan ji rojnameyê Ji babetên werzişî, tenduristî re hatine dabeşkirin. Tê de Doktor Fadil Ismaîl behsa nexweşiya kuzazê dike. Di rûpela heştan û ya dawiyê de ku rûyê duwem e ji rojnameyê ji birîndar û şehîdên leşkerê roj re hatiye dabeşkirin. Di vê hejmarê de behsa pêşmergeyê birîndar Şivan Hacî Şêxî û nasnameya wî hatiye kirin. Serbarî kurtejiyana şehîdê pêşmergeyê roj Remadan Fêsel Hisî tê de hatine belavkirin û gotareke şehîd Hisî ku dibêje, Ev xaka pîroz ku ji xwîna şehîdan vexwariye dê rojekê bi pêşkeve û destkeftinan bi dest bixe, cihê xwe digirin. Rojnameya Rêbaz mehane ye, leşkerî, siyasî û civakî ye, ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê derxistin. Elî Omer.